Werzê çinîna simaqê li çiyayên Akrê dest pê kir. Muhemed Elî rezvanekê dînartê ye. Pitir ji 20 salan e ew karê çandin û firotina berhemê simaqê diket û niha digel malbata xwe wî dest bi çinîna simaqê kiriye. Nuqta hêve heta bi 20 sala teqrîben wexte 20 sal bi şûrê dikem ez. Ez pêşmergem ez dewamî hom nava xwe vê simaqê meşgûl dikem û eşî pê ve biçûk e çavê xwe demê. Anî wextê çinî dê çinîn, wextê bihara dê sax bêr kenyo, dê giya lê reşîn derman û wextê kezoxê heye va êk û du wextê kezoxê ye. Em kezoxê lê dikin. Simaqa menteqa me li hemû cihû çandin. Menteqa nehlê okê ye. Hemû simaqê ciya û çitir e. Menteqa zêbawiyê xwe re bajê simaq rastî. Bi navekî simaqê di menteqê derve ne. Pitiriya erdê çiyayên Akrê ji bo berhemê simaqê hatiye dabînkirin û salane bi sedan rezvanên vê deverê xwe bi vî karî ve mijûl dikin. Eglebel deştê tê de çandin bi simaqa sor e ya heya li çiya cihêt bilind bêne simaqa spî an ya balîkî. Ew newêt wê simaqê ne. Simaqê bi zorî tête firotin li menteqa me çîte derve. Çîte taybet Mûsil nûke ave bî bihayê simaqê ev sale zor baştir e li berê. Evê menteqê beyî nûke simaq hewa bo jî bes bes eva çend sal e ku çêtir e piçek çêtir e. Çunkî hala me gelek berê xwe da simaqê eva du sal eva du sal e sê sal e. Çunkî ne henda bi zehmet e simaq û bayekî baş diçinî ji berî berî par pêrar bayekî erzan diçû ber vê qeyranê wey dê. Çendîn cûrên simaqê li Akrê dihêne çandin û li nava bazarê de xwesteka zor li ser kirîna wê heye. Ji ber ku simaqê çendîn mifayên xwe hene û li nava xwarinan jî de dihête bikarînan. Alem gelek qest û îret ket, simaqa menteqeya Akrê ya Dînartê gelek dawet ket bo kirînê, bi xwe benî hey hey têra xwe dê kirît bo hindê bi xwe benef man. Piştî jî mesela em tu nêrîne Hevlêrê, Mûsil, vê govê se'ra wê teqrîben 2000 a em dikirîn. Îca mesela cara hey diben belkî du rib'eka, du du sada, du sada, aha ve se'rê duê têne firotin. Li Başûrê Kurdistanê bajarê Akrê li rêza êkê dihêtin di çandin û berhemînana simaqê de. Bi radeyekî li gorî amarên hûba çandinê li Dînartê, bi tenê li sala borî Nêzîkî 1000 tenên simaqê hatibûne di nava bazarê de û sê milyar dînar jî dihatê simaqê bûye û sal bi sal jî ev rêjeye bilindbûnê bi xwe ve dibînît. Dilbirîn Xazî, Kursat News, Çayê Pîriz li qezaya Akrê.